Silav roj baş, evar baş, hevan noçen nûçeyên ku me amade kin dixwazim jara pêşkêş bikim. Nûçeyên me îro hinek berfireh hin. Ji gelek deveran nûçe hene, ji Afrikayê bigire heta Karayîban, ji rojhata navîn heta Bakurê Kurdistanê ji gelek deveran me ji were nûçe amadekirine ka em binêrin wê çawa bibe. Beriya ku ji were nûçe pêşkêş bikim dixwazim bînim bîra we hevanlo. Vê serê sibê di derheqê Nivîsa Dawiya Selhedîn Demirtaş de me bernameyekî amade kiribû. Ji kerema xwe re hevalê ku godar nekiribin. Piştî vê bernameyê hûn biçin lê godar bikin ka Selhedîn Demirtaş di nameya xwe de çi dibêje yan jî meqaleyekî ye nivîsandiye ji bo malperekî bi Tirkî. Xîtabê civaka Tirkiye dike bi giranî. Pêvajo diviya bû çawa bimeşiya. Yani nivîsa wî me bi xwe wergerand û ji ber ku malperê me Kurdî cih nadine. Ez ketim ajansan ji ajansê me jî mixabin cih nedane nivîsa wî dibe ku normal be siyaseta wana weşanê wisa ye. Qanûn divê beriya ku li parlamentoyê çê bibe di hişmendiya gel de were çêkirin. Ev e divê çarçovê de ye. Peyva sereke yani têgeha serekeya vê pêvajoyê divê ne çek ne ewlehî be hukûqa biratiyê be divê were ava kirin. Wekî din çi dibêje siyaseta desthilat û dewletê ya pêvajê pir giranî rexne dike. Yani dibêje bi vî şiklî ne be hinekî kêmasiya samîmiyetê dibîne di van meseleya de. Hevalê me ê ku merex bikin gelek pêşniyaz hene. Pêşniyazê wî maqûlin. Belkî hevalê me ku hinekî netewperest bin kêfa wan ji zêde jêraneyê lê bi nivîsa xwe wek heviya Kurd û Tirkan pêşniyaz dike. Yani zimanê Tirkî çawa be ê Kurda jî wisa be. Civakên Kurd û Tirk divê wekî hev bin. Li mizgeftan, li camiyan xutbe wextê tê xwendin hem Kurdî hem Tirkî. Gelek pêşniyazî wî hene. Dibêjim hûn biçin godar kin baştir e. Ez ji were nûçe pêşkêş dikim hevanno. Berî ku em dakevin nava bültenê li Tirkiye ji serê vê salê şûn ve ji meeşên karker û karmendan hemî kesên ku baweyekê fermî qeyd bûne sîkorta wan tê dayîn ji sedî sisê meeşê we tê birîn hevanno. Eger hûn li Tirkiye bixebitin sedî sisê meeşê we tê birîn sedî yek jî ji patronan tê birîn. Dewleta Tirkiye ketiye tengasiya aborî hebûna xwe her tiştê xwe xerç kir di şerê li hember Kurdan de. Hê jî bütçeyekî pir ciddî veqetandiye di sala 2026 de di şerê li hember Kurdan de. Îjar niha dixwaze bütçe peyda bike. Di qada navnetewî de pir geriya. Çû berderê gelek dewletan. Lê hê jî çavkaniyekî aborî ku bikare be wan tatmîn bike nedîtine. Çi kirin vegeriya nava xwe. Me ji were gotibû beriya niha dewlet nakevin feqîriyê. Millet dikevin feqîriyê. Ji ber ku dewlet xwe li ser pişta millet xwedî dike. Wextê dikeve tengasiyê bacê bilind dike. Mesela niha hûn wextê hûn erebeyekî yan cihazekî elektronîk wextê hûn dikirin normal fiyeta wî çi be du qatê wî hûn pere didin dikirin. Mesela normal telefona ku em li Ewropayê dixebitînin eger 500 euro be li cem we 1000 euro ye. Erebeyekî kîja marka dibe bila bibe. Eger marka Tirkiye nebe ji derve hatibe Tirkiye fiyeta wî 10,000 euro be li cem we 20,000 euro ye. Ji ber ku nîvî wî hûn didin dewletê. Belkî jî du qatî wî ez nizanim. Yani hûn erebeyekî ji xwe re bikirin yekî jî ji dewletê re dikirin. Ew qasperî wî didin dewletê. Veya pergalekî ekonomîk e dewlet ji we perê we didize. Vê gavê li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye rewş bi vî şiklî ye. Li Ewropayê tiştekî wisa tune ye. Li Ewropayê mesela sedî li gorî dewletan diguhere li Swîsre niha sedî heşt e. Mesela hûn çi tiştekî bikirin sedî heşt e. Em dest pê bikin hevandan. Abdullah Öcalan bi malbata xwe re hevdîtinekî pêkanî li İmraliyê di daxuyaniya Bîroya Hukûqê ya Sed Salê de ev agahî têne dayîn. Birêz Abdullah Öcalan li greva İmraliyê niha têgirtin hê jî 31 vê mehê yani îro meha cotmehê bi endamê malbata xwe Fatma Öcalan re, Ömer Öcalan, Berfin Öcalan, Ali Öcalan re hevdîtinên malbatê pêkaniye. Abdullah Öcalan anha li girtîgeha tîpa fe ya ewlehiya bilind li İmraliyê têgirtin. Herî dawî kengê bû 27 Tîrmeyê.
bi birazî xwe parlamenterê Dem Partiyê êrohe Ömer Öcalan re hevdîtinekê pêkanî bû. Ji wê demê ve malbata xwe re cara duyem e tekilî datîne. Di vê naberê de hevano hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tülay Hatîmoğlu re axivî da zanîn ku pêvajo derbasî qonaqekê nû dibe. Ev jî gelekî giring e ji bo rêveçûna pêvajoyê. Hatîmoğlu beşdarê bernameyeke civîna civaka sivîl bû li Wanê. Bi parlamentera Dem Partiyê ya Erzurumê Rezdar Meral Danış Beştaş re çû zanîngeha 100. yêlê ya Wanê. Di derbarê pêvajoyê de axivî lê pêşiya ji we re bêjim hevano. Yani pir tiştekî nû negot. Ji ber vê yekê min tiştekî berhev nekirinan ji we re pêşkêş nekir ji ber ku Tülay Hatîmoğlu yani hêviyên xwe tîne ziman. Dibe tamam baş e aliyê Kurdan hinga bavitine dibe aliyê dewleta Tirkiye jî qanûna çêbike û derbasî qonaxa duyemî bibin. Me gelekî wext wenda kir. Hêviya milletê me heye falan. Yani Tülay Hatîmoğlu di derbarê pêvajoyê de we tiştekî teze ku bibêje tune ye. Tenê tişta teze ew e bi Nîzamettin Kabayîş re yani bavê Rojîn Kabayîşê re hevdîtin pêkanî. Bi xwendekarên zanîngeh re hat cemhev bersiv da pirsê wan. Di derbarê pêvajoyê de tenê hêviyê xwehanî ziman merû çawa bike dewleta Tirkiye gavên çawa bavêje ji bo civak tatmîn bibe. Di vê çarçovê de bersiv da pirsên însanan. Mala wê ava Seyidûna Hecî Akbuha her hêvî mala te ava. Em bidomînin li Efrînê hevano li Efrîna dagirkirî dîsa dizî talan ê çetê û dewleta Tirkiye didome. Çeteyên dewleta Tirkiye ya dagirker û hevkarên wê li Efrînê herî kêm 105 darên zeytûnê birîne. Arêxistina mafê mirovan ya Efrînê Sûriye ragihand ku çeteyên dewleta Tirkiye tevî komekê kesên hewirde di du rojên derbasbûyî de bi kêmanî 105 darê zeytûnan talan kirine, birîne û bi xwe re birine. Rêxistinê diyar kir ku çete kesên li Efrînê hatine bicihkirin li ser rêya gundê Heyat Deşta Ketixê ew jî gundewarên Efrînê ye derdora 105 darê zeytûnan ên şeniyên bi navê Şükrü Dimilî talan kirine. Şaxê wan şikandine. Li gorî rêxistinê kesên hewirde talankirina darê zeytûnan di van rojan de hêjî didomînin. Yani roja ku di derbarê vê talan û wêranê de agahî ji me re nê ew roj tune. Daîma wisa dikin. Yani pir ecêb in. Yekîneyên parastina jinê şehadeta Arîn Serhet ragihandiye. Me xwestem ji we re pêşkêş bikin. Hevano serê malbatê sabe. Yekîneyên parastina jinê YPJ şehadeta şervana xwe Arîn Serhet ragihand ku bav û birayê wê şehîd in. Jiyanekî heqeten dramatîk heye ya Arîn Serhet. Navê wê Serhet e ji ber ku ji Serhedê ye. Ji Erzurumê ye. Her du xwişk û bira bi zanebûna hevaltiya rast di oxira Kurdistanê de bûn li hengên dilwêrek ên şoreşa me dibêje YPJ. Kengê şehîd bû di sisiyê Avrîlê de yanî Nîsanê de 2024 di encama lêdana balafirên keşfeyên dewleta Tirkiye de li Kobanê hevreya me Arîn tevlî nava karwanên şehîdan bû. Em wekî yekîneyên parastina jinê YPJ hevreya xwe Arîn bi şanazî, rêzdarî, bi nirxdayînekê mezin bibîrtînin ji malbata hevrê Arîn tevahiya gelê xwe re sersaxiyê dixwazin. Em jî li vê derê ji malbatê re sersaxiyê dixwazin. Malbat ji Erzurumê ye. Ka ez dîsa jî binêrim malbat ji Erzurumê ye. Yani belkî jî xizmê me ne ji ber ku em jî ji wan deran e ême em tem nava hev dane ji vê derê. Li Rojavayê Kurdistanê rast e. Navê dayîk Ferîde, navê bav Cibraîl erê wele bi vî şeklî ye. Navê rast Bahar Oğun e. Navê rast ê ku malbatê lê kiriye Oğun e. Li bajarê Erzurumê hatiye dunê. Paşê jî bavê wî, malbata wî hemî bûne şehîd di nava şoreşa Kurd û Kurdistanê de erê wele.
Hevanno em bidomînin kîjan çete reyên ji Rojavayê Kurdistanê ber bi Şam û Helebê ve dibirin. Çete hene rê dibirin û dixin stûyê hikûmeta Şamê. Namejvara gotibû gelek çete hene li ser navê dewleta Tirkiye dixebitin, hemî faaliyetê xwe jî weke ku hikûmeta demkî ya Şamê kiribe nîşan didin. Yani ev jî problem e. Vaya rê li ber nakokiyan ve dike di navbera rêveberiya Xweser û ya Şamê de. Provokasyon e. Mesela endamê fermandariya Meclîsa Leşkerî ya Reqayê ayît hedî daxife diyar dike ku komên çekdarî yên girêdayê hikûmeta demkî ya Şamê rêyên di navbera herêmên di kontrola Şamê û rêveberiya Xweser de girtine. Çima komên çekdarî yên girêdayê hikûmeta demkî ya Şamê ji ber ku ev kom girêdayî wan in ama ne heteşe ye. Ev yek bandorê li gelek qadên jiyana sivîl dike bi taybetî jî nexweş rastî gelek astengiyên giran têne bazirgan jî kesên ticaretê dikin jî di vê rewşê de heqeten mağdur in. Ayît hedî diyar kir ku ew dizanin yên van kiryaran dikin komên Emşad û Hemzatê ne. Di vê desthilata demkî ya Şamê rê li ber van bê serûberiya van çeteyan bigire. Yani ewlehî tune ye. Jiyana xelkê jî di xeterî de ye. Ne tenê mağduriyeta çûn û hatinê. Divan deh rojên dawiyê de dibêje em dibînin ku rêyên çûn û hatinê ên Şamê Helebê hatine girtin. Bêguman em sedemê wê nizanin. Ev berpirsyarî li ser milê desthilata demkî ya Şamê ye. Li cem me kesên bi nexweşiyên demdirêj ên weke nexweşiyên penceşêrê, kanserê, nexweşiyên dil, nexweşiyên cuda ê singê wan ê bênefes dibînin hene. Kesên rewşa wan acîl hene. Bêguman me rê ji wan re vekiriye. Em Sûriyê weke milkê hemû Sûriyeyan dibînin. Em ji girtina rêyan bi bendên axê dibe em matma îmane. Çawa mümkün e tam di vê demê de ku ew qasa lêhevkirin hene, hevdîtin hene, agirbest heye mesela. Peyman hatine morkirin dîsa jî radibin rêyan digirin. Em dixwazin rê bend demil dest li pêşiya welatiyên me werin vêkirin. Ji bo însan bikaribin biçin werin. Ev jî li aliyekî em biçin İranê hevanno. Do li İranê Rojhilatê Kurdistanê cezayê darvekirina 6 girtiyan ji wan jinek bû yek ji wan jin bû hat bi cihê anîn. Netewên yekbî got ji serê salê ve li İranê 1200 kes hatine darvekirin. Li gorî rapora ku saziya mafê mirovan ya henga wê par vekiriye doh roja sî cotmehê cezayê darvekirina 6 girtiyan li girtîgeha Kîrmanşanê, Kîrmanê, Meşhedê, Kaşanê hatine bi cîhanên. Yani 6 kes hatine darvekirin. Yek ji wan jin e. Hengavê dazanîn ku girtiyên bi navê Saîd Pîrî, Ehmedî Reza Şerîfî, Saman Dilêrî, Ketayan Şemsî, Samet Aqa Husênî, Peyman Rostemî. Li cih û di demên cuda de bi sûcbariyên cuda hatibûn girtin, binçavkirin. Di derheqê wan de cezayê îqdamê hatibû birîn. Wekî din nûçiya darvekirina van 6 girtiyan heta dema belevbûna raporê jî li medyayên hikûmetê bi taybetî jî di medyayên nêzê dezgehên dadberiyê de nehatibû belavkirin. Yani agahiya ku netewên bîdî de hevanno weke encama şarekî ye di navbera du dewletan de bifikirin ji serê salê vir ve yani ev 10 mehin li İranê 1200 kes hatine kuştin bi destê dewleta İranê. Yani icap nake devlete gidin şer ilan bike li hember İranê. Devleta İranê li hember milletê xwe şer ilan kiriye. İnsana dar vedike. Hem jî li derva, berçavê malbatê, seremonî çê dikin. Ecêb tiştekî. Em dîsa banga xwe dubare bikin hêzên navnetewî, dewletên weke Amerîka, İsraîl, dewletên Ewropayê di hevdîtinên xwe yên bi İranê re weke şertê şer yan jî şertê cezayê ku datînin ser İranê. Yek ji wan şertan dibe acîlen bi dawîkirina cezayê îqdamê be. Vana mihîm in. Em derbasî Iraqê bibin li wê derê daxwaza Amerîkayê heye hevanno dibêje komên çekdar hemî bikevin bin kontrola dewletê. Heştî şeh biye qesta wan hin hêzên girîdayê
İranê hene û zanin Iraq niha dibin kontrola İranê de ye demekî dirêje Amerîkayê dî vê rewşê naxwaze. Amerîka dixwaze Iraq hêdî zelal bibe komên çekdar çi qas hene êdî dibin kontrolê de bin bê serûber tevne gerin. Ne tenê li Iraqê jî niha Amerîkayê Ewropayê biryar dane li herêma Rojhilata Navîn komple hemî hêzên çekdar werin bêçekkirin. Êdî kontrol bikeve destê dewletan. Milletên li wê derê bigêjin mafê xwe. Xweserî pêk were. Ji ber vê yekê hêviya me ew e ku li Sûriyê jî Pergala Rojavayê Kurdistanê were parastin êdî qesede weke hêzeke çekdarî nemîne bibe perçeyekî artêşa Sûriyê. Ve ya yek ji planên Amerîkayê ye. Eleqayî bi pêvajoya Tirkiye tune ye hevandan. Bawer bikin di hemî projeyên li Sûriyê Amerîka hem çavdêr e hem aktorê serekê ye. Yani ne ji ber zexta dewleta Tirkiyeyê ye qesede tere teblî artêşa Sûriyê dibe. Tiştekî wisa tune ye. Yan jî artêşa Sûriyê ya nû ava dibe qesede li wê derê dibe hîmê bingehîn û çeteyên din jî tên tevlî dibin. Her çend em bibêjin nemimkün e jî yani heqeten nemimkün xuya dike. Yani ew qas çeteyên ku bi salan li hember qesedê şer kirin li ser navê dewleta Tirkiye îro di eynî artêşê de werin cem hev ev hinekî ecêb tê ji mirovan re ya rastî. Çawa çê dibe, çawa pêş dikeve ve ya demên pêş me de em ê bibînin. Na nûnerekî nû yê Amerîkayê hatiye herêmê Iraqê navî Mark Savay ye. Bawer dikim Suryanî ye, karsazekî ew jî. Weke Tom Barak çawa karsaz e, çawa dostê Donald Trump e hat bû nûnerê Sûriyê yê Amerîkayê û hem jî konsolosê Amerîkayê li Tirkiyeyê. Ev camêr jî gencekî ye Mark Savaya. Ez ji were bînim ser ekranê ji bo hûn bibînin ev fotoğrafê wî ye yani ev kese nû hatiye yani. Ji vir û pêve hûn ê bibînin fotoğrafê wî li ser ekranan ez bawer dikim Suryanî ye. Nûnerê Amerîkayê karûbarên Iraqê Mark Savaya bi daxuyaniyekî komên çekdar yê li Iraqê şiyar kir. Mark Savaya ragihand nabe komên çekdar deyrê desthilata dewletê kar bikin. Divê komên çekdar bikevin bin kontrola hikûmetê. Pêwistiya Iraqê hê jî bi piştgiriyê heye. Tu ciyekî ji bo komên çekdar yên derveyî desthilata dewletê kar dikin tune ye. Aramiya Iraqê girêdayî hebûna hêzeke ewlehiyê ya yêgirtî ya dibin fermandariya hikûmetê û fermandarê giştî yê hêzên çekdar de ye ku dibin alayekî de yekgirtî be nûnertiya hemû Iraqiyan bike. Stava di daxuyaniya xwe de dibêje Iraq li herêmê welatekî sereke ye divê rola xwe ya xwezayî di pêşxistina aştî ewlehî aramiya herêmê de bilîze. Hebûna vî camerî hevano ji bo Başûrê Kurdistanê jî gelekî giring e. Di demên pêşme de dikare bibe navbenkar çawa ku Tom Barak di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de diçe tê û weke çavdêr weke aktorê sereke dixebite ev camêr jî wê di navbera Başûrê Kurdistanê û Bexdayê de here û were. Ji Iraqê berpirsiyar e. Ew jî dostê Donald Trump e. Genc e, êpê ciwan e. Rojhilata Navîn baş nas dike. Lê qet nebe ew bibe xwedî tercübe ne mesele ye. Hevan niha di derbarê ciwanan da ez dixwazim cih bidim nivîsek ku min ji Rûdawê girtiye. Peyamnerê Rûdawê bi Rêzdar Mesûd Yên re hevpeyvînekî pêkaniye. Cih dide lêkolînek. Lêkolîn balkêş e. Yani dibêje ciwanên Kurd şansekî wanê din tune ye. Mecbûrin siyasî bin, mecbûrin azadîxwaz bin, mecbûrin liberal bin. Ji ber ku eger nebin tune dibin. Mesela derdê ciwanê Tirkan ku bibin azadîxwaz tune ye. Ciwanên Tirk roj bi roj ber bê Atatürkçîtiyê ve diçin. Mesela dikarin bibin netewperest ama xortên Kurdan keçên Kurdan yê ciwan nesla nû mecbûrin azadîxwaz bin. Azadîxwaziya ciwanên Kurd ne tercih e mijara man û nemanê ye. Lêkolîneke berfireh ya li ser ciwanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hat eşkere kirin. Piraniya ciwanan pirsgirêka Kurdan nas dikin lê bi şik û guman nêzî pêvajoya çareseriyê dibin.
جسدی چلی جوانان قبول دکن که لترکیه پرسکریکا کرد هیه. لی جسدی 27 وانده بیجن ادی پرسکریکا کی وسا نمایه. tabi ev ciwanên ku behsa vê meselê dikin ciwanên Tirkiye ne tenê Kurdin. Ji ber ku ev anketa ku hatiye kirin bi hezaran ciwanên li temamê Tirkiye re hatiye kirin. Ji sedî çilê ciwanan pêvajoyê erênî de nirxînin pozîtîf e. Lê ji sedî 21 wan li dijî pêvajoyê derdikevin. Profesör Doktor Mesut Yehen bersiv daye pirsên Rûdawê ka em bêjin di nava bersivê wî de çi hene. Encamê lêkolînê nîşan didin ku ciwan di navereke navîn de ne. Ditirsin dema ku bi wan mijara re eleqedar dibin tiştekî were serî wan. Anna wekî nifşên berê yên polîtîk naxwazin hemû jiyana xwe wexfê siyasetê bikin. Mesela tirsa ciwanan heye ku bikevin hepsê werin girtin naxwazin serî wan bikeve belayê bi siyasetê re. Tiştekî wisa heye. Ji vê zêdetir dixwazin bi qismî bi siyasetê re mijûl bibin eleqedar bibin. Rast nine ku mirov bibêje ciwan bi dunya re eleqedar nabin. Ew dixwazin li gorî şêwaza xwe eleqedar bibin. Yani ne weke nifşên salên nodî û salên beriya 2000 ne wisa ye. Na eleqeya ciwanên îro bo siyasetê hinekî cuda ye. Em jî mesela zimanê ciwanan nizanin. Vê derê de ez pir dixwazim mesela ciwanan qezenç bikim, werin kanala me godar bikin, eleqa wan bi siyasetê hebe. Ama em dibînin ku eleqa wan bi siyasetê heye lê ne bi awayê me. Bi şeklekî cuda li meseleyan de nêrin. Belkî têde hin nüansê din hebe, nizanim. Hakikaten nifşên nû zarokên ku piştî salên 2000 hatine dünyayê yani em mantıqa me û ya wan hevûdû nagire. Sebeb çi ye nizanim. Em nikarin xîtabê wan bikin. Ew ji me fehm nakin, em ji wan fehm nakin. Ew wisa kendalek çêbiye nabera me de. Hene derdora min gelek ciwan hene ama em ji fehm nakin. Ji vê zêdetir dixwazim bi qismî bi siyasetê re mijûl bibin. Rast nine ku mirov bibêje ciwan genç bi dunya re eleqedar nabin. Ew dixwazin li gorî şêwaza xwe eleqedar bibin. Wekî encama yekem ez dikarim vê bibêjim. Mesut Yehen dibêje. Dema em li 20 salên dawiyê yên li Tirkiye de nêrim em dibînin ku meyla di nava ciwanan de zêde dibe. Çi ye? Netewperestiya Tirk, Atatürkperestî ev meyl zêde dibe di nava ciwanan de. Ji ber wê jî hem ew hinekî ji çepkiriyê dûr dikevin hem jî weke berê İslamîperestî ji wan re pil balkêş naye. Yani ji İslamê jî dûr dikevin. Em çavderiyê dikin ku gelek ciwan ber bi netewperestiya Tirk û Atatürkperestiyê ve diçin. Ev yek di aynî demê de tê wê manê ku eleqa wan ji bo siyasetê heye lê siyasetekî teng. Ev diyar dike ku Kurd mesela ana ji behsa gencên Kurdan dike ev diyar dike ku Kurd mecburin demokrat bin. Mecburin azadîxwaz bin ciwanên Kurdan. Ji ber ku can û jiyana wan 100 salin li vî welatî dibin zor û zextan de ye. Ev 100 salin nasnameya wan tê înkar kirin ji ber vê yekê ji bo ku Tirkiye bibe ew welatê ku nasnameya Kurdî lê tê qebûl kirin mirov dibin zordariyê de najîn lazim e ku Tirkiye bibe welatekî zêdetir azad bibe welatekî zêdetir liberal. Her wiha divê zêdetir xwe nêzê nirxên Ewropayê bike Tirkiye. Ji ber vê sedemê jî nêzîkbûna ciwanên Kurd ya li nirxên liberal û demokratîk tê fehm kir. Mirov fehm dike çima gencên Kurdan eleqa nîşanê liberalîzmê û demokratîkbûnê didin. Yan jî pir dixwazin ku Tirkiye xwe nêzê nirxên Ewropayê bike. Dibe em fehm dikin ji bo hebûna xwe biparêzin. Ji bo wan ev ne tenê mijareke siyasî ye, mijareke man û nemanê ye. Hebûna wan diparêze. Ev trend bi taybetî di 20 salên dawiyê de li nava Tirkiye heye, wekî mînak têgihîştin piştgiriya endametiya Tirkiyeyê ji bo yeketî Ewropayê her dem di nava gencên Kurdan de zêdetir bûye. Ev rewşî berdewam dike. Divê wekî encameke xwezayî were fehm kirin. Lewra Kurd li vî welatî dibin gefê de ne. Ji loma jî Kurd dixwazin ev welat bibe xwedî nirxên azad, liberal da ku karibin têde bi rehetî bijîn. Rêzdar Mesut Yehen hevano behsa meseleya pêvajoyê vekişîna
hêzên gerîla ya ji Bakurê Kurdistanê jî dike yani fikrê xwe tîne ziman ka em binêrin çi dibêje. Bi serokatiya Sabrî Ok civîna gerîlayên PKK ya hefteya borî li Başûrê Kurdistanê ji du aliyan ve gelekî giring bû dibêje Mesûtiye. Ya yekem di hefteyên dawî de gelek nîşane hebûn ku didan xuyakirin ku pêvajo xitimiye. Lê ev pirs îro ji holê rabûn piştî vekişîna gerîla. Ev civîn ji vî aliyê ve gelekî giring bû. Êdî dema gavavêtinê ya Tirkiyeyê. Tişta ku hîn ne zelale ev e, em niha bi rastî bawerin ku ev pêvajo wê bi ser bikeve. Jê veger tune ye. Di vir de du pirsên bingehîn hene merov dikare ji xwe bipirse. Yekem gelo wê ev yasa ew qasî berfireh be ku hemû gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê bi dilxwazî karibin vegerin welêt û bawekê asayî tevlî siyasetê bibin. Yani wê îmkan vebe ji wan re. Ya duyem jî gelo wê ev yasa rê li ber gavên din ên demokratîkbûnê veke ya na. Ez ji mijara yekem hêvîdarim lê di mijara duyem de ez ê de nevhêvîme. Ya rast hewcedarî bi her duyan jî heye ji bo ku pêvajo bi ser bikeve. Mesela tişta balkêş ew e Mesûtiyen dibêje yani hûn ji min re bibêjin yasa derdikeve ku hemû hêzên gerîla tên Tirkiye ez vîya divê bawer dikim ama ya din dibe pir zehmet e. Mesela demokratîkbûn. Yani demokratîkbûna Türkiye ji hatina gerîla zehmettir dibîne. Yani ew qas hêviya însanan şikestiye. Bi kurtasî dema ku ev yasa derkeve divê karibe gerîlayên PKK kesên li Ewropayê, kesên li Qandîlê li xwe bigire. Da ku ew jî karibin herkes karibe vegere welêt. Di heman demê de divê ev yasa bi reformên din ên demokratîk re jî were piştgirîkirin. Da ku pêvajoyeke rastîn a aştiyê pêkure. Hevan ev kurmanciya peyamnerê Rûdawê ye min çawa girtiye Musa xan min neguherandiye. Di vê manê de dibêjim. Em derbasî nûçeyekê din bibin. Serokwezîrê Almanyê Friedrich Merz bi germî pêşwazî li kirîna 20 balafirên Eurofighter ên ji aliyê dewleta Tirkiye vekir. Ragihand ku ew balafir wê hevpeymaniya leşkerî ya NATOyê ya li hember gefên Rûsyê bihêz bike. Di heman demê de di konferanseke rojnamegeriyê ya hevbeş de Merz û Erdogan eşkere li ser şerê Xezayê du nêrînên cuda anî ziman yani li hev nekirin. Ne tenê li ser mesela Xeza û İsraîlê li ser meseleya demokrasiya li Tirkiye jî tevlîbûna Tirkiye nava yeketî Ewropayê jî li hev nekirin. Fikrê her duyan jî tam dijber bûn. Di konferanseke rojnamegeriyê ya hevbeş de Merz û Erdogan li ser Xezayê aqifîn. Piştî guftûgoyên xwe ên bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re Merz çi got? Nêrîna eşkerekar a Rûsyayê binêrin. Dibêje Rûsya êrişkar e li hember me. Ji ber vê yekê dibê binêrin ewlehiya Euro-Atlantîkê bi giştî dixe metirsiyê yani Rûsya. Di vê çarçovê de hikûmeta Almanyê bawekî zelal pêşwazî li biryara Tirkiye dike. Kîjan biryara ji bo kirîna 20 balafirên şer jê re dibên tîfon jî dibe pir baş e ku Tirkiye kiriye dibe ev tedbîrekî ye ji bo ewlehiya Euro-Atlantîkê li hemberî Rûsyayê. Ev balafir wê xizmeta ewlehiya giştî ya hevpeymaniyê bike. Di derbarê Xezayê de nêrînên cuda derketin di navbera Erdogan û Merz de. Dibêje Merz İsraîlê mafê xwe parastinê bikaranî di mesela Xezayê de. Tenê biryarekî karî rê li ber qurbaniyên bêhêjmar û nepêwîst bigire. Binêrin. Bahsa kîjan biryarê dike? Biryara Agirbestê, biryara diviya bo Hamasê di zûtirîn demî de dîl berdana, çekên xwe danyana. Wê demê ev şer ew qasa mezin nedibû, bi dawî dibû. Lê Erdogan ragihand ku ew neçar e di derbarê Xezayê de bi Merz re ne hemfikir be. Dibe ez nikarim mînayî bifikirim, berûva difikirim. Zêdetirî 6,000 jin, zarok, kesên mezin ji ber bombe û çekên İsraîlê dibêje hate kuştin Erdogan. Şeva borî carekê din li Xezayê dan. Erdogan pirsî ji mîvanê xwe, Merz.
gelo hûn li Almanyayê van tişta nabînin. Gelo hûn şopandina wan nakin. Yani hûn mîna ku bêje hûn qet rehma we tune yani. Vicdana we tune. Tabii Merz dibin van pirsan de nema. Spasiya Tayyip Erdoğan kir. Paşê jî di derbarê van êrişên hikûmeta AKP ya li ser CHP behsa wî kir. Behsa hergala antîdemokratîk ya li Tirkiye kir. û dirêj behs kir ku Erdoğan sukut bû yani. Bêdeng ma û pir mütevazî jî tevgeriya. Hêrs jî nebû. Yani dibêje eger hûn li ser vî aqlî bin, eger hûn bi vî halê xwe wisa tevgerin, êrişên li ser muxalefetê, yani dibe tevlîbûna Tirkiye ya nava Yekîtî Ewropayê ji bo we dî xewn e. Yani hûn nikarin tevlî bibin. Di vê manê de axaftina xwe domand. Em derbasî Tanzanyayê bibin hevalno. Tanzanya bi fikrim li Tanzanyayê di bûyerên piştî hilbijartinên 29 Cotmehê de nêzî 700 kesan jiyana xwe ji dest da. Li Tanzanya hilbijartin pêk tê. İnsan behev dikevin. Sırf ji bo hilbijartina însanekî êrişên li ser muxalefetê 700 insan têne kuştin. Yani çawa mümkün e ya ji bo însanekî hilbijêrî ew qasa şer û pevçûn. İktidar û muxalefet şerê nabera wan. Demokrasî ev e. Tirkiye jî wê bibe mîna Tanzanya. Li gorî ajansa AFP nû ajansa Fransayê tenê li Dar es Salem nêzî 305 kes li Mwanza zêdeyî 200 kes hatine kuştin. Hemî hêjmara însanê ku hatine kuştin li hemû hereman 700 e. Çavkaniyên ewlehî jî yani ev bilanço piştrast kirin. Lê Amnesty International rêxistina Afya Navnetewî ragihand ku herî kêm 100 kes mirine. Yani ew gihîştine cenazeyê 100 kesan hatine tespît kirin garantiye. Civaka Navnetewî bang li hikûmetê kir. Dest ji kuştina çalakgeran berdin. Dawî li tundiya polîsan bînin. Rêz nîşanê daxwazên edaletê yên gel bidin. Ev jî bi vî awe me xwest em hinekî li dunyayê çi diqewime, çi heye, çi tune ji we re ragihînin hevalno. Ez têm cem we li mesajê we jî dinêrim li bendê bin. Li Karayîban bahoza Melîsa rabû. Ji destpêka heftê ve heta niha berdewam dike ev mesela bahoza Melîsa jî re dibêjin. Li Haîtî, Jamaîkê herî kêm 5 welatiyan jiyana xwe ji dest dane. Bi dehan kes wendan e. Xanî hilweşiyan e, taq dibin avê de mane, kanalên ragihandinê hemî qut bûne. Yani ne tenê mal tah komple dibin avê de mane. Li gorî navenda bahozê ya Netewî ya Amerîkayê bandora bahozê ya li ser Atlantîka Bakur kêm dibe lêbelê li Kubayê, Haîtî, Jamaîka, Komara Domînikan rîska lehiyê zêde bîye. Hikûmeta Jamaîkayê da zanîn ku herî kêm 19 welatiyên wê jiyana xwe ji dest dane. Benesaziya welêt zirarekê pir ciddî dîtiye. Li Haîtiyê jî ji ber barînên zêde 30 kesî jiyana xwe ji dest dane. 20 kes jî wenda bûne. Li Kubayê jî zêdetirî 735,000 kes ciyê wan hatine veguhestin. Ji ber xeteriyê. Yani ji malê xwe derketine derbasî heremekê din bûne. Piraniya torên ragihandinê hatû çûyînê jî qut bûne. Civaka Navnetewî alîkariyê dide. Merex dikin kîjan welatî çi xas alîkarî şandiye? Mesela Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji Jamaîka, Bahama, Haîtî, Komara Domînikê re ekîbên rizgarkirinê şandin. Venezuelayê ji Kübayê re 26,000 ton alîkariya mirovî şandiye. El Salvadorê ji Jamaîkayê re 300 erkdarên rizgariyê 5 ton alîkarî şandiye. Li gorî pisporan faktora sereke ya bandora bahozê zêde dike çi ye? Guherîna klîmayê. Yani guherîna av û hewayê. Germbûna rûbarê okyanusan dibe sedemê bahozên mezin. Beriye ku ev bahoz çê bibe hevalno tesadüf di bültena nûçe ya televizyonê Fransayê de rastê vê meselê hatim beriya 2 hefteyan ji jor ve ji fezayê ve lê dinêrî ew ewrê ku derdora xwe digere çawa diçe ser wê herema Karayîbê. û bahozekî ew qasa mezin e bi qasî coğrafya Tirkiye. Bi qasî coğrafya Tirkiye mezin bi qasî mehekî ew ê bandor li wê heremê bike. Sebep çi ye? Ava okyanusê
serserivi germ dibe hevanla. Binivîsare serî germ dibe. İja hulm û gulma wî sistemekî heye ev rêlber sar û germ wextên nav hev dikevin rêlber baxozekî pir dijwar vedike. Yani bi şiklê bafîzokê çêdike. Na hûn ê bijin çi daxuyaniyekî ilmî bû. Daxuyaniya me ya ilmî. Çi bêjim? Ev kovara diyarname tabii hûn dişopînin naşopînin nizanim ama carna ez diçim lê dinêrim nûçeyên çandî kültûrî tê de hene. A ji were ev kovara bar helbest eger hûn rast hatibin we girtibe baş e. We negirtibe jî mala we ava ama ez mecbûrim reklam bikim. Ez reklama kovarê me dikim. Pirtûkê me derdikevin divê em bigirin. Kovara bar helbestê hejmara xwe ya nû gîhan berdestê helbest hezan. Bar helbestê hejmara xwe ya nihan îsal derxistibû niha hejmara dehan derxistiye. Kovara ku de her hejmarê de nivîskarekî dike berga xwe divê hejmarê de cî hidaye helbestvana ji Rojavayê Kurdistanê Dîlan Şewqî ji bo vê yekê jî rêzan diljen li gel helbestvan Şewqî hevpeyvînekî pêkaniye. Şewqî dibêje helbesta Kurdî jî bi nêrina min divê ne tenê bi zimanê xwe be belê divê bi dirûv cil û bergê helbestê be navê wê û dengê wê Kurdî be. Li aliyê din helbestek Dîlan Şewqî bi navê eşq û wergerekê wê jî hatiye weşandin. Divê hejmarê de gelek helbestên wergerê hene. Hejmara wan jî ji helbestên helbestvanên Kurd ên hatine nivîsîn zêdetir e. Yani divê hejmarê de werger bûye serdest hevanno. Ez bawer dikim ew helbesta Dîlan Şewqî a bi navê eşq di bernameyekî me de heye. Eger hûn bikevin beşa vîdeoyê hevpeyvîna min a wê rojê min bi Dîlan Şewqî re çêkiribû tê de helbestekî heye bi navê eşqê. Ez bawer dikim aynî helbest e. Sîpan Serhed mala te ava her hebî. Na wallahî ken xweş e. Ê min çiqa ji destê min tê ez dixwazim bikenim. A tavî tu ji min re dibêjî ji kî re dibêjî ez nizanim. Mala we ava. Heqeten spas dikim ji ber eleqeya we ji bo vê kanalê. Sibê serê sibê ez ê bernameyekê çê bikim. Tenê bînim bîra we sibê êvarê niyetekî min heye ez dixwazim niyeta xwe ji we re bêjim. Hûn jî eger amade bin werin. Sibê êvarê saet 19 de ez dixwazim cihî bidim mijarekê pir dramatîk binêrin. Starekê Kurd heye, stranbêjekê Kurd e. 34 sal de hepsên dewleta Tirkiyê de ye. Normal însanên ku müebbet xwaribe ceza piştî 30 salan tê berdan ne? Ev hunermenda me 34 salên de hepsê de ye. Ne hatiye berdan. Heyetekî wê pir dramatîk heye. Yani di salên heştê û şeş heştê û heftan de li Almanyê stranên Kurdî gotiye. Stranên pir meşhûr in. Ez dixwazim ji we re sürprîz be. Hunermendekî mêr heye niha ew li derva ye. Hevalê hev bûne, bi hev re mezin bûne, bi hev re berhem çêkirine, qaset derxistine. Ez navê wan nabêjim. Ez sürprîz be ji bo we sibê saet di 19 de me wisa eyar kiriye. Rewşekê awerte tune be. Nûçeyên awerte tune bin. Em ê vê mijarê sibê bînin ser ekranê hevanna. Dem baş.